Li gorî ew zanyarên ku dest bi kanalê NRT ketîne, Hikûmeta Herêma Kurdistanê destkariya mûçê çend fermangeheka kiriye ku beriya niha ew fermangehe wekû hemû fermangehên din ên hikûmetê mûçê wan hat bo xirvekirin di kivanê sîstemê helgirtina mûçey de. Ew fermangeha ku mûçê wan hatiye destkarîkirin pêk tên ji Civata Dadwerî û beşek ji hêzên ser bi Wezareta Navxwe, herwesa karmendên ser bi balafirxanan. Her li gorî ew zanyarên ku dest bi kanala NRT ketîne, hikûmeta herêmê piştî balavebûna raporteka kanala NRT li ser kêmiya mûçê dadweran bi hevberkirin li gel welatên din ên dinyayê, piştî girevgirtina dadweran li her sê parêzgehên Hewlêr û Silêmanî û Duhok, hikûmetê rasta xwe biryar da ku pêdeçûnê bê sîstemê helgirtina mûçê dadweran de biketin. Bi curekî ku beriya niha 75% ya mûçe we hat helgirtin û bi tenê 25% ya mûçey hate wergirtin. Lê di niha de mûçeyê wan ji aliyê hikûmetê ve hatiye destkarîkirin û dadwer 75% ya mûçeyê werdigirin û bi tenê 25% hate helgirtin. Herwesa her çi hêzeka polîsên navxwe heye, di niha de mûçe wan hatiye destkarîkirin û pêdaçûn bi hatiye kirin bê wî sîstemê helgirtina mûçey ku beriya niha hebû. Ev e jî piştî xwenîşandana wan hêza bû ku piştî ragihandina sîstemê helgirtina mûçey li destpêka îsal. Herwesa ji bilî wan her du fermangehan di meha derbasbûyî de hikûmeta herêmê biryar daye destkariya mûçeyê karmendên ser bi balafirxaneyên Hewlêr û Silêmanî biket. Ev e jî piştî bizava rêveberê Firokexana Hewlêrê hat Piştî ku beşek ji karmendên balafirxanê gefa grev girtinê kiribû. Di niha de beşek ji fermanberê herêmê gefa encamdana xwenîşandan û grev girtinan dikin ku hindek ji wan fermanberan li cem wan wiha ye, ew nimûne diyar dibîtin ku bi tenê ew grevgirtin û xwenîşandan kartîker heye ku hemû parêzgehên herêmê bi hev re bigire wekû grevgirtina fermanberên civata dadwerî lê di hember de ew xwenîşandan û grevgirtin ku li parêzgehekê yan jî devereke diyarkirî wekû Silêmanî yan Germiyan tête encamdan, nikarîtin helwîstê hikûmetê biguherîtin. Taybet bi helwîstê hizb û aliyên siyasiyên herêmê, her pênc hizbên serekiyên herêmê beyanname û daxuyanî balave kirîne, di nav wan de jî Parta Demokrata Kurdistanê ku li li ser zarê Fazil Mîranî sekreterê Mekteba Siyasî ya Partî bû ku ragihandbû partî li gel xwenîşandana aştiyane de ye û li gel xwesta cemawerî de ye. Çar aliyên din, wate Yeketî û Goran û Yekgirtû û Komal hem bi cuda û hem bi hevbeşî ragihandin ku piştevaniya hemû daxwaziyên hewlatiyan û mûçexoran dikin. Lê beşek ji hewlatî û fermanberan pisyara wê yekê dikin ku boçî van hizban çi gavek nehavêtiye yan jî tenanet sozên xwe jî neînene cîbicîkirin. Di demekî de ku her pênc hizb di hikûmetê de beşdar bûn, her çende wezîrên goran li hikûmetê hatine dûrxistin.